Di serî de spas dikim hem zanîngeha ku li ser vî karî sekinî hem birêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan Rêz Mesrûr dawetî ji bo vê dawetiyê. Pirsgirêka aşîtî wisa dizanin ku pirsgirêkeke bingehîn ya Rojhilata Navîn e. Ji kur derdikeve ev pirsgirêk? Yek ji eqliyet yanî eqliyeta ku dikare gotinê xweş û aşîtiyê jî bi cî bîne, gotina ku yan eqliyeta ku dikare çek bi kar bîne. Di serî de ev ya pirsgirêkeke bingehîn ya Rojhilata Navîn û ya Sûrî bi taybet e. Ya din yanî ev eqliyeta ku di nava xwe de pirsgirêkê netewa derxiste ortê, di serî de jî pirsgirêka Kurd ku bi dehê bi sedê sala hê jî çareser nebûye, hê jî gelê Kurd bêmaf e. Di hundirê Sûrî de hem mafên siyasî hem jî mafên netewa hatine binpêkirin. Di dema rejîma Be'es de jî wiha bû û heya bi niha di warê mafên siyasî de Ji bo ku hemû civaka Sûrî bibe xwedî maf di tevlîbûna jiyana siyasî de, di jiyankirina bi çanda xwe yî a bingehîn wek netew, ev pirsgirêk in. Her wiha pirsgirêka jin. Pirsgirêka jin ew jî yek pirsgirêkên bingehîn ê ku dibe sebeb ku di nava civakê de aşîtî çênebe. Ê ku dibe sebeb ku nakokî derbikevin. Di hundirê malbetê de dibe, di hundirê civakê de dibe. Di nava hikûmetê de ew siyasetên ku tên birêvebirin siyasetên tekalî ne. Ji bo vê jî heger îro di Sûrî de aşîtiyek bingehîn nehatiye avakirin, evana pirsgirêkên sereke ên civaka Sûrî ne, ê sîstemê ne. Sîstemeke bi temamî sîstemeke merkezî, Sîstemeke bi zêhniyetek destlatdar, bi yek ziman, yek reng, gava ku tê rêxistinkirin, hemû çandên dinî di nava civakê de tên çewsandin, mafê wana tên binpêkirin. Evaya dibe sebebê nakokiyan, dibe sebebê şeran. Ji bo ku çareser bibe, di serî de pêwîst e ku zihniyet, eqliyet bê guhertin. Ev eqliyeta ku destûreke bingehîn mafê tevahî civaka Sûrî bihewîne, qebûl bike, nas bike, li ser vê esasî divê destûreke bingehîn a demokratîk bê avakirin. A din divê ku rêvebiriya Sûrî teşerukiyet hevbeşî tê de hebe, bê parvekirin. Yanî tenê ji merkezekî de, ji nava Şamê de Tevahî cografiya Sûrî bi hemû rengên ê ku di nav civaka Sûrî de hene, çi dibe ol, çi netew, çi jin, van pirsgirêkên bingehîn nikare ji Şamê de birêve bibe. Yan jî tek bi tek zimanî, bi tek rengî nikare vê civakê birêve bibe. Ji bo vîya jî ev pirsgirêkeke bingehîn e ê ku dibe sedemê tesadumê, dibe sedemê hevketinê. Dibe sedemê pirsgirêkan, dibe sedemê şeran. Bawer dikim Sûrî bi ev qasa salên dûdirêj têra xwe nakokî jiyan kir, têra xwe ev qasa civaka Sûrî di nava xwe de şer jiyan kir, xwîn rijiya. Normal gava ku meri lê bimeyzîne piştî salên dirêj ji şera îllehî pêwîst e diyalog were, pêwîst e çareserî hebe, pêwîst e hevdûfahmkirin hebe. Yek xwe bixê şûna ê din. Yanî Kurdek xwe bixê şûna Erebekî de, Erebek xwe bixê şûna Kurdekî de bifikire. Kurdek çi dixwaze, dibê Ereb fêm bike ku ev Kurda çi dixwaze, ez ê çawa karibim vî Kurdî razî bikim. Yan jî Erebek bêje şûna Kurdekî de, Kurd jî şûnê Ereba de, Suryan şûnê pêkhateyên din de. Bi vê şêwazî hevdu fahmkirin pêwîst e. Wisa lê hatiye ki ev zihniyeta destlatdar wiha lê dike, dibêje ev destlatdarî wê tenê di destê min de be. Û bi vê şêwazî gava ku ziman, mafê ziman di nava civakê de yan jî pêkhateyek bi zimanê xwe perwerde bibîne, pêkhateya Ereb eger bêje ev ya mafê min dixe, ev ya dibe sedemê şer. Eger pêkhateyek din bêje çandek din, olekî din li vî welatî bi azadî dibe ku bi baweriya xwe jiyan bike, ev ya ji olê min kêm dike. ji baweriya min kêm dike, ji desthilata min kêm dike, ev jî dibe sedemê şer û desthilatê. Ji bo vê jî pirsgirêka bingehîn a Sûrî û a Rojhilata Navîn bawer dikim ji vê derdikeve. Sykes Picot yek ji wa sedemên sereke ê ku bû sedemê ev qasa nakokî derbikevin. Ji encamên Sykes Picot ev sîstemên dewlet-netew derket. Rejîma Baas yek ji encamê Sykes Picotê. Bi sala desthilata xwe da meşandin, zihniyetek, eqliyetek da rûnişkandin. Îro pir bi zehmetî çêdibe ku vê eqliyeta bê derbaskirin ji ber civakek li ser wê çandê perwerde kir. Dervî wê van pirsgirêka hemî şûn xwe hiştin. Ev desthilata nû hatiye bi şêwazekî dibêje em çareser bikin, dibêjin em li hevdu bikin. Rêbazên lihevkirinên heya bi niha bi dîtina me hîn baş nehatine peyda kir. Yanî wek Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatî Sûrî bi Şam re di nava diyalogekî de ne. Ema ev diyalog wek ku her tim aliyekî tawanbar bike pêş nakeve. Yanî Rêveberiya Xweser ew sebeb e ku ev diyalog pêş nakeve ev jî şaştiye. Em dinirin dibihîsin li her deverê Rêveberiya demkî dema ku hevdîtinan dike di nav hevdîtina de dibêje Qesedê Rêveberiya Xweser ew ew berpirsiyan yan jî ew naxwazin va diyaloga pêş bikeve. Ew bi xwe berovacî wê ye. Her hevdîtinek çêbûye heya bi niha piştî wê em mane li bendê hevdîtinek de hewldan û dev tevlî hewldanên navdewletî ê ku Hene li ser rê ne yanî di xetê de ne ji bo ku van diyaloga berdewam bibin gelek astengî li pêşê wê derdikevin. Û bi baweriya min de ev eqliyet yek astengiyên herî sereke ê ku nahêlê civatên hevbeş çêbibin, ê ku nahêlê diyalog bi rê ve biçin, ê ku li pêşiya xwe gelek astengiya derdixînin û zeman wenda dibe. Ji bo vê jî di baweriya me de ku Sûrî êdî pêwîstiya wê bi şerê nû nîne. Pêwîstiya wê bi aştiyê heye. Aştiyeke mayende xwe bispêrê destûreke bingehîn mafê hemû gelan tê de hebe û rêvebiriyeke hevbeş a gelê Sûrî tevahî tê de hebe bi hemû pêkhateyê. Jin tê de hebe. Yanî jinê jî bi rengekî sembolîk çend jinekî têxin nava rêvebiriyê de ev têrê nake. Dibê jin di nava navendên biryara de hebe, nêrîna wê hebe, şexsiyeta wê hebe, divê îhtîramek jê re hebe. Aşîtiyek ku jin tê de tune be, ew nabe aştiyeke mayende. Kîja rojê be wê carek dî sîleh werin bikaranîn, wê carek din kuştin çêbibin. Ji bo vê jî şert e ku jin di nava hemû navendên biryaran de hebe, nêrîna wê hebe, kesayeta hebe, îrada wê hebe. Di vê çerçevê de yanî em dibêjin yek mesela amûrên ragihandinê bi rastî ji bo ku aşîtî mayende bibe, ragihandin dibe roleke herî girîng erênî ji bo bicîbicîkirina aşîtî û pêwîstiyên wê vî rolî bilîzê. Du du Minhacên perwerdê. Perwerdê zarokan. Ji zaroktî de tu zarokekî li ser fikrê aşîtî, biratî, jiyana hevbeş, edalet tu li ser vêna xwedî bike, ne mimkîn e civakek carekî dî bixwazibe şer bike. Ew civaka wê li ser aşîtiyê rabe. Û a din jî ev sînorên ku hatine deynandin, bi rastî ev sînor bila şiklî bimînin. Ev sînor zêde wateyekî wê yî girîng di aliyê zihnî de pir kûr di ruhê va civakan de va dewletan de çandiyê ev ya bê rakirin. Çiqas baş bibe ku em bi rehetî herin Tirkiyê û werin, berjewendiyê me yî hevbeş hebin, aşîtiyek hebe, mafê Kurda hemî misoger bibe, hemî wek hev jiyan bikin. Wê çiqas baş bibe navber me û Iraqê de, navber Sûrî û Iraqê de ev jiyana xweş, ev têkiliya baş, ev aşîtiyek navber me de çêbibe. Wê çiqas baş bibe navber Sûrî û welatên din yê cîran de vê eleqeta xweş çêbibe. Evaya jiyaneke hevbeş, bercewendiyên hevbeş ê civakan derdixe ortê. Ji bo vê îro pêwîstiya Sûrî bi zihniyetek nû, bi destûrek nû, bi eleqeteke baş bi welatên cîrane re û civaka xwe yê hundirîn de di serî de pê heye. Em bawer dikin ev ya ew ên bingehîn in, prensîbê bingehîn in ku pêwîst e mirov li ser bimeşe. Û spas dikim. Salek bû teqrîben nêzîkî salekê dibe ku ev îtîfaqî hat îmzekirin. Û di vê merhela bihûrî de gelek hewldan hebû ku hem ji bo diyalog hebe hem jî xal bi xal van xalên ku li ser hatine îmzekirin çawa em karibin têxin pratîkê de. Ew bi xwe yanî di mijarê ê tevlîbûna diyalogê yan daxwaza diyalogê di serî de gelek astengî tê de derketin. Bi taybet aliyê Şamê de problem derketin. Wek yanî him meselê tewasul dan û standinê de gelek pirsgirêk hebûn. Aniha jî hîn ew pirsgirêk hene. Yanî Hene hêzên derva mesela wek Fransa, wek Brîtanya pir bi xurtahî li ser xetê ne û ew dixwazin yanî ewek çê bibe. Wek Amerîka û Fransa evana herî zêdetir ê ku li ser disekinin ji bo ku ev îtîfaqî bi cî were. Yek xalên ê ku nêzîkte yanî berî mehek teqrîben Lihevkirinek çêbû derbarê tevlîbûna demca quwat hêza Sûriya Demokratîk û hêzên asayîş. Li ser viya danûstandinek çêbû, lihevkirinek çêbû. Feqet piştî wê ji bo berdewamkirinê hîn jî carek din qutbûn çêdibe. Yanî pirê car wek bi sebebê ziyaretên derve ê ku Şam dike yan jî Ê ku di rêvebiriyê de kar dikin hêjmarek pir kêm e. Bi dîtina min pêşeroja welatekî bi van hiceta ve nabe ku diyalog asteng bibe. Çi dibe bila bibe, dibe ku va îtîfaqa bi şêwazekî pêk were. Tevlîkirin yan jî demckirina hêzê li ser esasî firqa hatiye qebûlkirin, lihevkirinek çêbûye. Ema ji bo ku pratîka wê çê bibe wê çi jê re pêwîst e, diyalogên berdewam pêwîst in, civîn pêwîst in. Feqet di vî warî de gelek gavgiran avêtin heye û ev ji aliyê Şamê de tê kirin, ne ji aliyê me de tê kirin. Her wiha yanê Di warê mafê Kurda, mafê netewan destûrek heye, wekî destûreke demkî ye, hatiye îlankirin. Dibe ku guhertin di wiya de çêbibe û ev ya jî daxwazê me li ser hatine kirin. Me gotiye dibe komîsyonek rûnê li ser vê destûra demkî li ser kar bike ji bo ku pêşeroj dema ku destûrê bingehîn hat nivîsandin komîsyoneke hevbeş ê tevahî Sûrî nûnerên gelê Sûrî hemî tê da bin. Di viya de pêwîst e xebateke pir cidî were kirin kî ev jî hîn tu gavên wisa cidî tê de nehatine avêtin. Di sîstema nenavendî de cudabûnê fikir heye. Em dibêjin Sûriye pêwîst e nenavendî bê, ewana hîn bi temamî ne di vê fikrê de ne. Şêwazekî dibêjin pêwîst e merkezek pir xurt hebe û rêvebiriyên herêmî hebin. Ev rêvebiriyên herêmî di çerçeva qanûna 107 de, 107 hîn di dema rejîma Be'es de dihate pêşkêşkirin wek nimûneke ji bo çareseriyê. Ji aliyê me de jî û ji aliyê hêjmareke zêde ji nifûsê gelê Sûrî esas yanê wê nimûne êdî têrê nake. Hilbijartin dibê bên kirin. Di muhafazatan de mesela pêwîst e hilbijartin çêbibin. Û her wiha yanî nasnameyên netewa di destûr de, destûrê bingehî de dibê bi cî bibe. Feqet di viya de jî hîn problem heye, pirsgirêk heye. Ji bo wê jî em girîng dibînin ku ev mijarê li ser xalên peymana dehê Adarê sekinandin û çareserkirinê wiya pêkanîndina wê nîqaş, diyalog li ser berdewam bibin viya gelek girîng e. Zimanê diyalogê hevdu fehmkirin û ev nîzkatiya ku Sûrî a me hemiya ye dibê hevbeş bê. Tek alî Sûrî nayê avakirin. Şam bi tena xwe nikare Sûriya nû ava bike. Dibê her kesek tê de beşdar bê. Ji destpêkê de dibê her kesek tê de beşdar bê. Eger ev ya nebe, wê tek alî carek dî ez bêje ev Sûrî ava dikim, Sûrî a min tenê ye. Û ev jî cidî pirsgirêk e, problem e yanî. Sûrî ne te, ne ê tenê grûpekî ye yan jî tenê partiyekî ye yan jî tenê rêxistinekî ye. Ê Sûriya hemiya ye. Ji bo wê di vê çerçevê de yanî ji bo bicîkirina îtîfaqa dehê Adarê Em bi israr dibêjin pêwîst e bimeşê, dibê pêk were û hêzên ê ku navbêntiyê dikin navber me û wana de. Em me her dem ji wan re jî gotî em amade ne. Kîjan xalê dixwazin bigirin dest em nîqaşê bikin amadekariyê me hene. Me kaxetê xwe amade kirine, nêrînê me henin û di vê çerçevê de dibê pêk were.